یەکیتیە سریانیە جیهانی کریارên PYD li dijî pêkhateya Siryanî şermezar dike û bank li wîlayetên yekgirtî dike ku piştevaniyê ji PYD re rawastîne. Yekîtiya Siryanî ya Cîhanî daxuyan yek belav kir û tê de nerazîbûna xwe li ser kiryarên PYD daxuya kirin. Herwiha lêdana berpirsekî sîstema dibistanên Siryarî şermezar kir. Roja şemiya Borî serokê Komîta Xwendina Siryanî Eysa Reşîd li Taxa Quwetlî li bajarê Qamişlo rastî lêdaneka tund ji aliyê çekdarên ser bi PYD vehat û ew yek da ku gefekî bigihîne pêkhateya Siryanî û sîstema xwendina ku wan li Rojavayê Kurdistanê bi giştî ferz kirî di dibistanên Siryaniyan de jî bikarbînin. Serokê Yekîtiya Siryanî ya Cîhanî Conî Meso di daxuyanê de herwiha derbarê lêdana li Reşîd hatî kirin daxuya kirin û tekez kir ku ew dawiyên kiryarê PYD di ber gihandinekê ji şerekî re li dijî hemû civakên xwecehî li Sûriyê. Conî Meso herwiha bang li hemû welatên ku piştevaniya PYD dikin kir û xwest ku wê piştevaniyê rawastînin da ku êrişên wan yên li ser sivîlan werin rawastandin. Herwiha serokên dêran û keşeyên li deverê jî destwerdana PYD di karûbarên wan de şermezar kirin ji ber ku ew yek binpêkirineke li dijî mafê Mesîhiyan li deverê herwiha hewlên PYD bi ferzkirina sîstema xwe li ser dibistanên Mesîhiyan jî şermezar kirin.